Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû. Di bernameyê me yê meha Remezana pîroz de bo rojekî nû. Piştî ew babetê ku me li ser rojîgirtinê dana şirovekirin, em îro derbasî xeleka yekem dibin ji wan babetên ku girîng in ji bo roja me yê nû. Ew roja me nû ewa ku em tev hez dikin û em tev hewldanê dikin ku rojekî xweş bê û ciwan bê. Lê xala herî giring û babeta herî giring ku mirov binas bike ku ew roja nû nayê û ew roja nû em nikarin guhertinekê tê de bikin, demê ku em bêhêvî bibin. Demê ku hêvî li dev me nebê û demê ku em bê hêvî bibin ji jiyanê, netîca wan pirsgirêkên ku li derdora me ne, netîca wan musîbetên ku li derdora me çêdibin, ew êş û kulên ku li derdora me çêdibin demê ku em bikevine bêhêviyê de, mumkin nîne ew roja me yî nû xweş bê. Ji ber vê yekê gotinekî gelekî ciwan heye, kêfa min gelkî ji vê gotinê re jî tê, gotina Gandî ye. Gandî gotinekî wî xweş heye dibêjê, Eger perê te winda bûn, dibê tiştekî bi qîmet ji te winda bû. Û eger şerefa te winda bû, dibê tiştekî ku nayê tewîdkirin bi pera yan jî bi qîmet ji te winda bû. Lê eger hêvî ji te winda bû, dibê te her tişt winda kir. Rastî ev gotin gotinekî gelekî girîng e, gotinekî gelekî bi qîmet e. Eger hêvî ji mirov winda bû, însan her tiştê xwe winda dike. Û ew xesareta ku mumkin nîne ku mirov karibê tewîd bike. Ji ber vê yekê Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêje, di sûretê Yûsif de, demê ku behsa Hezretê Ye'qûb dike, ji birayê wî re dibêjin herin li birayê xwe bigerin û ji wan re dibêje, Ya buneyye izhebu fetehassesû min Yûsufe we exîh we la tey'esû min rewhîllah innehu la yey'esu min rewhîllahî illel qewmul kafirûn. Ew kes tenê ne, ew kafir in, ew kesên ku bêbehwerî ne, ew ê ku bêhêvî dibin ji rehmeta Xwedê Teala. Fe ew kesê ku rastî yanî bêhêvî kete dilê wî de, Ew însan mumkîn nîne guhertinekê bixê jiyana xwe de illa ku wê bêhêviyê biguherê bixê hêvî. Ji ber wê yekê gotinekî ulemaê nefs heye dibêjê, Xortanî ne hema demeke di jiyana însan de. Dibê xortanî hest e. Ti he xortî bi de bi wî hestê ku di dilê te de ye û ti xitiyarî bi rengê wê bêhêviya ku bikevê dilê te de. Ji ber vê yekê jiyan Bi tebîeta xwe bi pirsgirêk e. Jiyan bi tebîeta xwe bi nerehetî ye. Û ev sunneteke ji sunnetê Xwedê Teala di vî kewnî de. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Weleqed xeleqnel însane fî kebed. Me însan daye xuliqandin di van zehmetiya de, di van êşa de, di van kula de. Ji ber ku dinya, dinyakî darê îbtîlayê em jê re dibêjin, darê îmtîhanê ye, cihê ku musîbet û îbtîla tê de hene. Jiyana me bi tûlê wê na, bi dirêjiya wê na, bi firebûna wê na, hemî bi êş û bi kul tê re derbas dibê. Ji ber vê yekê pêwîst e ku mirov yanî bi hêviyê qut neke. Ji ber ku jiyan hemî bi vî rengî ye. Pîreka te li telefona te dixê, Alo, tu li ku dirê yî, were kurê te hadisek pê re çêbû, were xestê, were misteşfê. Alo, were dikana te şewitî, were bi ezîzekî te wefat kir. Tiştê herî giring di van musîbeta hemikî de go mirov kontrola xwe winda neke, mirov bêhêvî nebê di wan musîbeta de, mirov karibê tewazunekê bixê jiyana xwe de û bi hêvî jî wê jiyanê berdewam bike. Wextê ku bêhêvî kete jiyana te de mirov hinganê nema dikarê guhertinekê bike. Gelek kesê me jî zan dikin ku musîbetên ku têne serê me di elametê ku ku Xwedê Teala li me hatiye xezebê. Yan jî dît gelek cara xelk ji hev dû re dibêjin, dibê filan kes eger em bêjin di zewaca xwe de tewfîq nebûye, musîbetek di nav zarokî wî de çêbûye, di tîcareta xwe de tiştek bi ser neketiye, di hezkirina xwe de. Tewfîq nebûwe. Xelk dibêjin bê ev musîbetê ku hatine serî wî ne netîca ku Xwedê jê hez nakê. Mefhûmekî gelekî xelet e. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam wê hemikî betal dike. Hedîsa sehîh. Se'd ibnu Ebî Weqas ku xalê Pêxember eleyhî selatû weselam rîwayet dike ji Pêxember eleyhî selatû weselam jê xwetê ku jê hatine sualkirin, jê hatiye pirsiyarkirin, Ya Resûlê Xwedê, kî ne ew kesê ku bela, musîbet têne serê wan a? Fe Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, El-enbiya'u thummel-emthelu fel-emthel, Bêhtirîn kes ku musîbet û bela têne serê wa di vê dinyayê de pêxember in. Hûn tev jî û dizanin di mefhûmê meydînî de ku em dibêjin ku Xwedê Teala însan xuliqandine û di nav însana de Xwedê Teala îxtiyara pêxembera kiriye, ew hilbijartina qîmet û qedr û fedl daye wan e. Nêzîktirîn kes in wek însan, wek beşer ba Xwedê Teala. Xwedê Teala meqamê wana alî kiriye. Tev li wêna ji sunneta Xwedê Teala ku musîbetên herî mezin, îbtîlaên herî mezin û berîne sukra pêxembera de. Niha belkî ne dema wê ye ku ez ji we re qiset û çîrokên pêxembera bêjim yan jî musîbetin û ehdas û êş û kulên ku li sukra pêxember de eleyhî selatû weselam re derbas bûne. Ji ber ku Sunneta Xwedê Teala ye ku bê bêhtirîn kes yanî musîbet û bela bêne serê wana ew kesên ku mu'min in. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Dibê yubtela reculu ala hesbî dînih fe în kane fî dînihî salabe zîde salabeten we în kane fî dînihî riqe xuffife anh. Musîbet û bela bêhtir ser wan kesên mu'min de tên. Fe ew mefhûmekî xelat e, demê ku em dibêjin musîbet hatine serê vî kesê hana, ev netîca ku Xwedê Teala jê nerazî ye. Ji ber vê yekê dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, ji bo xatirê ku ew roja me yû werê, ewa ku em tev hewldanê didin ku rojekî xweş bê, Destpêkê de divê ku em bi hêvî bin. Divê ku bêhêvî seytarê li ser me neke. Divê ku di dilê me de bizra bêhêviyê neyê çandin di dilê me de. Ji ber ku ev heyateke bi vî rengî derbas dibe. Rojên xweşiyê hene, rojên nexweşiyê hene, rojên bi ken hene, rojên bi girî hene, rojekê rojê bi kul hene, rojê bi dilxweşî û bi kêf hene. Ev heyat e. Û ya ku dihêlê ku mirov jiyana xwe bi rengekî xweş berdewam bike, ew hêviya însan e. Tacir ê ku di di dixesirê di tîcareta xwe de, ya ku dihêlê ku di berdewam bike di wê tîcaretê de, hêviya wî ye ku roja qezencbûnê were. Ew talibê medresê ew ê ku salekê di sefê xwe de diseqitê, ewa ku dihêlê ku berdewam bike di xwendina xwe de, hêviya ku rojekê sala were ku bi ser bikevê. Ewa ku dihêlê mirovê nexweş dermanê tehl bixwê, hêviya wî ye ku rehet bibê. Mirovê mu'min jî, hûn dizanin mirovê mu'min jî ewa ku wî dihêlê ku muxalefa nefsa xwe bikê, xwe nefsa xwe mehrûm bike ji gelek xweşiyên dinyayê ku em jê re dibêjin, hêviya wî ku ku bigihê razîbûna Xwedê Teala û û fewz bike yan jî qezenc bike biheşta ku Xwedê Teala jê re kiriye ceza û thewab jê re. Fe bêhêvî wextê ku bikeve jiyana însan de musîbetekî gelekî mezin jê re tênê. Gencê me, kesê me, dostên me, hevalê me geleka ez dibînim ku bêhêvî ketiye jiyana wa de. Belkî netîca ku wan musîbetên ku li derdora xwe dibînin, dibînin ku xelkê wana îro di bin çadira de ne, dibînin ku kehrebe nîne, av nîne, jiyanekî bêsîstem heye, jiyanekî bêqanûnî heye. Ye'sek ketiye dilê wa de, bêhêviyek ketiye dilê wa de ku nikarin guhertinekê bixine jiyana xwe de, îstîslam kirine ji wî waqi'ê ku tê derene. Roja sibe ewa ku em dibêjin roja nû ewa ku werê her bi çavê teşaumê lê meyze dikin û ew na Musîbetekî gelekî mezin e ji ber vê yekê eger ezîzekî te wefat kir, eger tu di xwendina xwe de jî bi ser neketî, eger tu di hijêkirina xwe de te feşel anî tu bi ser neketî, eger tu mecbûr bûyî ku tu ji welatê xwe, tu ji gundê xwe, tu ji bajarê xwe derkevê tu penaber bibê, eger em di şoreşa xwe de şikestin, pêwîst e ku tu quweta xwe kom bikê. Tê winda nebê, tê neyê şewitandin, tê bêhêvî nebê ku sibe wê rojekî xweş bê ewna ne taliya dinyayê ye. Ji ber vê yekî pêwîst e ku em ji ev re bêjin di vaqan musîbetên ku tê serê me di êşê de, di hezkirina me yî ku em pê bê ser neketin, di xwendina me de ku em tê de şikestin, di wê nexweşiyên ku têne serê me, di ezîzekî me de ku wefat kir, Ku em kontrola xwe winda nekin û em bêhêvî nebin ku sibe wê xweş bê. Di musîbeta de ji bo xatirê ku mirov karibê ku hêviyê ji xwe re çêkê û bêhêvî nebê, pêwîst e di wan musîbeta de dersên xweş bigerê, di wan cihê ronahiyê bigerê. Ji ber vê yekê eger nesaxîk, nexweşîk hate li serê me, tu dibînî ku van di musîbeta de gelek cara em dibihîzin ku nexweşî yên giran têne serên xelkê. Eger ew nexweşî hatin, Pêwîst e ku mirov bêhêviya xwe qut neke, ji ber ku bêhêvî wî wî bide erdê. Gelek cara ji textora ji me re dibêjin wextê ku mirov bi şewbê dikeve, bersîvê dikeve, digotine me digot xwe nexine nav ciha de. Eger te xwe xiste nav ciha de digot te xwe îstîslam kir ji nexweşiyê re. Digot rabe bi qeweta xwe be, wextê ku tê bi qeweta xwe bê, tê texellubê kê li ser nexweşiya xwe. Ji ber vê yekê Pêwîst e duemê ku ne musîbeta nexweşiyê tê serê mirov, mirov dersên îcabî jê bigirê. Yek ji wan dersên îcabî ku mirov tê de bigirê ku mirov bi nimeta bi nimeta saxiyê bihsê. Çawa Îmamê Elî ku dibêjê, dibê ni'metanî mexbûnun fîhîmun nas, du nimet hene xelk jê wunda ye, xelk çavê xwe jê girtiye, es-sihhetu wel-eman, sihheta însan, tunduristiya rehet, Û emana ku xelk tê de ye, gelek cara di ber çavê di xelkê de bi qîmet nayê, încex bêemanî werê yan jî încex nexweşî werê heta ku mirov bi qîmetê wê nexweşiyê bînê yan jî gelek cara wextê ku însan nexweşî tê serî wî na ji bo xatirê ku bêhêvî nebe mirov xelkên dî jî bigerê bi xelkên nesax jî bihsê ku ji wan re dua bike ku Xwedê Teala her nesaxekî rehet bike yan jî wextê ku Xwedê Teala musîbetên Xwedê Teala di xelkê de dibînê yekî şeht e, yekî seqet e, yekî kor e, yekî însan di wir de nîmeta Xwedê Teala dibînê ku dua dike ji Xwedê Teala re spasiya Xwedê Teala dike, Elhemdulillahî lezî afana mimma ibtela bihî kesîran min îbadih. Bi vî rengî mirov dikarê hêviyê ji xwe re çêbike, mirov xwe ji wê bêhêviyê derxê ku ew nexweşiya ku hatiye serê wî na jî Karê xwe jê xilas bikî. Eger tu di tîcareta xwe de jî, yanî tu xwendanekî tîcaretê bê, tu di meselên maddî de bê, tu bi ser neketî carekê, ne mena wê na dawiya dinyayê ye. Gelek cara tu bi kesên tucar re rûnê, tu wan kesên ku xwedanê pera re bi wan re rûnê, wê ji te re gelek cara behs bikin di tarîxa xwe de, di jiyana xwe de ya tîcaretê de gelek cara ketine, gelek cara serê wan li hada ketiye, gelek cara ew perên ku pê re didan û standin ji destê wana çûwe. Ji ber vê yekê tiştê ku wa dixirênê ku berdewam bikin di tîcareta xwe de hêviya ku roja qezencê were. Ji ber vê yekê weke hîkmetekê tê gotin dibê ji yekî re gotin ku diz malê te diziye. Gotiye bila bir dizê. Gotiye çawa ber bidizê? Got ji ber ku nikarîbû îradeda min bidizê. Pere dizîne. Ji ber vê yekê gelek cara me jev re digot, me digot yanî di mal de ye. Ya muhim yanî wextê ku hadîsek çêdibû di tirimbêlê de me jev re digot, me digot hesin e. Hesin e bi mena inu hesin maddî ye tê tewîdkirin. Ya muhim ji fedlê Xwedê Teala got ne di ne di bedena te de ye, ne di sihet û selameta te de ye. Ew a herî girîng e ji ber ku wextê ku Sihet û selameta te dirist bin, tu li aqilê xwe bê, tu li hişê xwe bê, awa mumkin e ew xesareta maddî awa ku hate serê te, tu tewîd bikî. Di eynê weqt de ew talibê ku di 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 dersê xwe de, di ji di medresa xwe de salekê şikest rast e, tehl e. Mirov neşê bêjê wela xweş bû ka di wir de bere ti kêfê bikê. Na mutleqa rojekî tehl bû mirov pê dihsê. Got çawa xemgînîk anî ji malbata xwe re, ji birayê xwe re, ji bavê xwe re, ji dayika xwe re, di nefsa însan de jî tesîr dike, lê ewna ne dawiya dinyayê ye. Mirov divê hêviyê çê bike heta ku karibê sala werê de mirov îçtîhad bike ku di sala werê de mirov bi ser bikeve. Ne hewce ye ku ez bênme bîra we, yanî îro Di qisetên dinyayê de gelek qiset hene ku çawa gesin hebûn di xwendinê xwe de belkî însan ne faşil bûn destpêkê de lê ji ber ku bêhêvî nebûne, ji ber ku hêvî her tim di dilê wa de hebû bûne ji wan kesên gelekî mezin di dinyayê de. Hûn tev jî bi navê Thomas Edison hisa ne yanî hûn tev jî wî nas dikin ew kesê ku. Kehrebe ji me re dirist kiriye ev nimeta herî mezin ku îro em tê de ne ku îro yanî beşeriyet heme bi nimeta netî vê îxtîraa wî de jiyan dike. Edîson wextê ku hûn li tarîxa wî vegerin hûn ê meyze bikin ku di xwendina wî xwe de mirovekî şikestî bû yanî ta derecekê ku mamostî wî mektebê bakiriye dayika wî ne û jê re gotiye kurê te mirovekî li gorî em bêjin mirovekî tembel e, mirovekî ehmeq e bi kêrî xwendinê nayê wîna ji medreseyê derxe ji bo xatirê ku tesîrê li hevalê wîna neke. Dayika wîna li malê ew daye xwendevan û ew li malê daye fêrkirin. Edîson heta ku gihiştiye vê merhela ku vaqan îxtîraatê ha ji me re çêke nêzêdeyî hazar îxtîraê ji beşeriyetê teqdîm kiriye. Heta ku ew hazar îxtîra jî ji beşeriyetê re teqdîm kiriye, bi sedên cara yan jî bi hezarên cara di îxtîraa tecarubê xwe de feşel aniye heta ku carekê gihiştiye vê netîca talî. Jê sual dikirin digotin digot te hazar carî te feşel aniye du got na çima hûn wilo dibêjin ez hazar rêkê nas dikim ku di riya wê de kehrebe nayê kirin. Kurê Edîson rîwayetekê dibêje di heyata bavê xwe de Dibê piştî ku bavê min mezin bû netîca 70 û tiştek sal dibê rojekê mala me şewitî. Min li bavê xwe gera muxteberê wîna şewitî. Dibê min li bavê xwe gera kal ku dirê ez lê mêze bikim dilê min pê ve ye ew keda wîna heme hatiye şewitandin. Dibê min çûwe min lê gera ku mêze kiriye xwe dûrî xênî kiriye û li agir mêze dike çawa bi xênî dikevê û bi hidû e û tiştek pê nehatiye. Dibê mihsa gotin ka diya te. Got min got ez nizanim. Got ecele here bake diya xwe ber werê di heyata xwe de menzereke wilo nabînê. Yanî rastî tiştin hene ku însan di wan mewqifên zehmet de mirov xwe winda neke, mirov xwe bêhêvî neke. Yanî kê di dewsa wî de belkî gotiba xwelî li serê me ev çi musîbet hate serê me keda bi bîstê sala ew ew kedeha hemi çû. Tevlî wê jî jê re dibêje dibê zû zû ecele bake diya xwe bere zû werê. Di heyata xwe de mumkin nîne ku vê menzerê bibîn. Eger ev menzer ji ber çavê wê çû, belkî nema careke dî vê menzera hana bibînê. Yan jî ew xortê me, ew ê ku dikevine tecrûbekî atifî de, keçeke xortekî dibînê, dibînê di wê tecrûbê de difeşilê yan jî kur di keçikê de tecrûba wî tê de difeşilê, zan dike ku ku ew taliya dinyayê de. Xortê me dibê xelas keçik neman. Ew keçik ji ber ku xelas ew keçika ku jê hez kir yanî di xeyalî wî de bû ku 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 kes wek wêna nîne di wê hijêkirinê de feşilî xelas ti keçik wek wêna neman yan jî keç jî dibê ew xortê ku min jê hez kir û ew sîqeta min şikand mana tu xortek wek wîna nemaye ev na yanî netîca tecarubên faşil nayê wê manê ku jiyan heme bi wî rengî ye pêwîst e ku însan Yanî di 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 wan musîbetên ku têne serî wîna bêhêvî nebê. Yan jî gelek cara di meselên ku em hicret dikin ji welatê xwe netîcên gelek zirûfê ku em tê de ne, em mecbûr bûne penaber bûne, çi zirûfên siyasî bin, çi zirûfên civakî bin, çi zirûfên ekonomî bin, îqtîsadî bin, em mecbûr dibin ji welatê xwe derdikevin. Bêguman welatê me li ber dilê me şêrîn e. Welatê me Çiqa welatekî ku muqarene belkî bi gelek welatên Ewropa re nayê kirin ku di xweşiya wê de, di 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 tebîeta wê de, di sîstema ku li wan welata ye. Yanî ez behsa Qamişlokê bikim ew Qamişloka ku ez lê çêbûme mutleqa nayê muqarenekirin bi vî xweşiya vî welatê Ewropayê ku em lê ne. Ne ji aliyê tebîeta xwe ve, ne ji aliyê cewê xwe ve, ne ji aliyê sîstema xwe ve, ne ji aliyê van darê ku tê de ne, ne ji aliyê van Çiyayê gotê de ne, ne ji aliyê van çem û buheyratê gotê de ne. Qamişlo deştek bû, hemi toz bû, hemi gemar bû. Çemê gotê de bû, ew jî çemê ceqceq bû, hewin tev jî dizane hemi çemekî bi bêhn bû, bi gemar bû. Lê tevlî wê jî mirov her tim yanî şewqa wî welatî di dilê mirov de ye ji ber ku ew cihê ku mirov Lê mezin bûwe, ew cihê ku mirov tê de zaroktiya xwe de derbas kiriye, ew cihê ku mirov dost û heval lê çêkirine, cizek ji heyata xwe girêdaneke wî tê de heye, tevlû ku muqarene nabe di aliyê xweşiya wê de. Ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku ji Meka Mukerrem derketiye berê xwe daye Medînê, berê çûwe Medînê berê xwe daye Meka Mukerrem jê re gotiye, Ye'lemullah ennekî ehebbul bîladî îley welewla enne ehlekî exrecûnî minkî lema xerect. Xwedê zanê bê çiqat welatekî li ber mişêrînî ji ber ku ew cihê zaroktiya wî bû, ew cihê ku gêncatiya xwe lê derbas kiriye. Heta ku wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye Medîna Munewwer, carekê êvarî ji mizgeftê derdikeve diçe malê li ber dîwarekî re sehabîkî ji van sehabiyê ku ji Mekkehê. Mekkeyê hîcret kiriye hatiye Medîneya Munewwer wî jî biriya welat kiriye wek gunhan biriya Qamişlo dikin pişta xwe pal daye dîwarekî û helbestekê tavêjê ser Mekkeyê. Pêxember eleyhî selatû weselam ber wî re derbas bûye jê re gotiye De'il qulûbe teqir Bela xwe veke wan êş û wan kula careke dî neyêne bîra me. Fe musîbetekî gelekî mezin e demê ku em ji welatê xwe penaber dibin. Îro hûn xelkê dibînin yanî di bin kona de ne. Îro nayê wê menê ku dawiya dinyayê ye. Divê mirov her tim yanî hêviyê qut neke ji ber ku hicret gelek fayîdê xwe jî hene. Hicret mirov fêrî seqafetên mileta dibe, hicret mirov fêrî zimana dibe, mirov fêrî kultura dibe, mirov fêrî tecarubê heyatê dî dibe, zengîliyê ji xelkê re çêdike. Gelek tiştên baş û ciwan mirov di heyata xwe de dibînê tevl û go xurbet û penaberî kuleke û êşeke di dilê însan de. Yan jî eger musîbetek hate serê mirov ku ji karê xwe qut bû yan jî ji karî wîna berdanê de tê bibînê bêxemgîn ma û wela ez şixulê xwe qut bûm neba taliya dinyayê de gelek yanî hûn sîretê xelkên biznizman bixwênin ev kesên ku îro yanî belkî ji wan kesên ku xudanê milyaratan e di dinyayê de destpêka xwe de însan ne muwezif bûn heyata wan ne gelkî heyatekî retîb bû. Kengî heyata we hate guhertin roja ku terka wezîfa xwe kirin, roja ku dest pê kirin karekî dî dîtin dibê ku berdana te ji wezîfa te tu çavê musîbetê lê mêze dikê lê bêhêvî nebe dibê ku ew berdana te ji karê te bibê sebebê ku tu wezîfekî baştir bibînê yan jî dibê ku tu bibê sebebê ku tu tîcareteke xwe ser hesabê xwe vekê tu bibê tu jî ji wan kesên ku yanî tu ber xwe bibînê ev nuqtekî gelekî girîng e ku mirov Di vaqan musîbeta de mirov kontrola xwe winda neke, mirov hêviya xwe qut neke. Pêxember eleyhî selatû weselam her tim bi vî rengî bû. Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku hicret kiriye Medîna Munewwer, Pêxember eleyhî selatû weselam baz daye ew Ebû Bekir ehlê Mekkehê lê digerin. Ehlê Mekkehê pey wî ketine. Heta ku gihîştine ser merhelekê, Pêxember eleyhî selatû weselam ketiye şikeftê de. Ebû Bekir ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêje dibê ya Resûlê Xwedê, eger yek ji wa hema bin lingê xwe meyze ke em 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 av û av çûn. Tev li wê jî di wî mewqifî de mewqifekî gelekî giran e were tu însanekî mutare dibê, Hikûmet li te bigerê û hikûmet werê nêzîka deriyê got li pişt sekiniye û nabeyna wî derî jî belkî tiştek nîne got li pişt derî sekî derî vedike got li pişt derî yanî lehzeke wê te bibînin tev li wê jî pêxember eleyhî selatû weselam di wî mewqifî de jî hêviya xwe qut nekiriye ji Ebû Bekir re gotiye la tehzen înnellaha me'ena Di gelek mewaqifa de Pêxember eleyhî selatû weselam ev ev nerîna hêviyê di dilê wî de hebû. Didît hûn tev dizanin ku Pêxember eleyhî selatû weselam di musîbetên gelek mezin re derbas bûwe. Di cehdekê ji cehdehê Mekkehê re derbas bû, jê re digotin digo dihn e. Diya dî re derbas dibû digo ehmeq e. Diya dî re derbas dibû digo helbestvan e. Diya dî re derbas dibû digo şair e. Diya dî re derbas dibû digo muzemmem. Muzemmem ew kesê ku yanî cemî'ê xîsalê xirabiyê li ser wîna kom bûne. Pêxember eleyhî selatû weselam tev li vaqa mewaqifa gotina tefaulê yan jî ya hêviyê her tim di zimanê wî de hebû. Gotina Pêxember eleyhî selatû weselam ji sehabî wî re digot, digo Ela te'cebûn keyfe yesrifullahu ennî şetme Qureyş û namên ne ecêmayî çawa Xwedê Teala Min dûr dike ji wan xeber û sixêfê Qureşî ye, Innehum yeştumûne muzemmemen we ena Muhammed. Ew xebera dikine muzemmem, dibakine min muzemmem, muzemmem, lê ez ne muzemmem im, ez Muhammed im. Ev nuqte wextê ku însan her tim bi hêvî bê. Pêxember eleyhî selatû weselam çawa rîwayet hatiye kirin, Îmamê Elî ku zavayê Pêxember e eleyh selatû weselam wextê ku kurê wî çêbû, dixwest wî jî navekî li kurê xwe bike wek ey navê ku kultûrê ereba hebû. Tît kultûrê ereba hebû ku navê zarokê xwe ew navên hişk li wa dikirin, ew navên ku yanî pê dihisan ku qewetî tê de heye. Fe li xulamê xwe navên xweş li wa dikirin. Te meyze dikir navê xulamê xwe dikirine Feyrûz, Mircan, lê navê zarokê xwe navên giran li wa dikirin. Digot Herb, Xedanfer. Îmamê Elî jî dixwest wextê ku zarokê wî na çêbûn ê mezin Hesen, dixwest kultûrê xwe yê erebî der bimeşênê. Fe navê kurê xwe kire Herb, Şero. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye cem wana gotiye, Ka neviyê min bêlin ka we çi nav lê kiriye? Got me nav lê kiriye Şero ye ya Resûl, Herb. Got bel huwe Hesen. Pêxember eleyhî selatû weselam nav guhart. Sala dî wextê got kurê way dî çêbûwe Huseyn çêbûwe. Pêxember eleyhî selatû weselam careke dî hatiye gotiye ka neviyên bên ka we çi nav lê kiriye? Îmamê Elî dîsa got ku mena vî kiriye herb ya Resûlallah. Got bel huwe Huseyn. Pêxember eleyhî selatû weselam heta di nava de hêvî da diyarkirin. Fe tiştê herî giring gelî birayên musulman, dost û hevalên ezîz, xaleka yekem, bingeha yekem, xala herî giring ji bo xatirê ku em karibin guhertinekê bixine suba de, ew suba ya ku em dixwazin ku rojeke xweş bê, destpêkê de divê hêvî ji dilê me qut nebê. Çiqa musîbet bêne serê me, divê hêvî ji me qut nebê. Îro meyze bikin, ez ji we re bidime ziman û hûn ji min çêtir jî vê nuqtê dizanin. Ev bi hezarê sala ye Kurd di bin êşê de ne. Ev bi sedên sala ye miletê Kurd û Kurdistan di bin îşkencê de ye. Sebebê ku heta niha em zindî ne, sebebê heta niha ku em sax in, ew hêviya ku dê û bavê me di dilê me de çandine. Eger ew hêvî di me de nebe, wê miletê Kurd jî wek gelek miletên dî ku dinyayê de hebûn, winda bûne. Çi bê serê te, bêhêvî nebe. Heta sibe bimêne xwe xweş. Ey şêxê min î şêx maşûq.